Gelekî hej te dikim. Me بتنادولي استاذ. Rizin û çin ger tiştekî nayê. Thank you. Bi etîfa xwe, bi îhsasên xwe, bi dil û xewnên xwe ez dixwazim çîrokekê pêşiya xelkê şanî bidim û ez bêjim binerin ev halê me ye. Ev insaniyeta me ye. Ev xwesteka me, xwestiya me ji bo azadiya me ye, ji bo azadiya insan hevdor e. Filmê Cîran Sed Sedî filmekî Kurdî ye, filmekî Sûrî ye. Cara yekemîn di dîroka Sûrî, di dîroka sînema Sûrî de, dîroka sînema Rojhilata Navîn de filmek tiliya xwe datîne, tiliya xwe şanî şanî birîna dike û merhemakê ser birîna dike. Birîna venaşêre ji bo genî bibin. Îca bolo rastî mesaj bo min tune ne ez tenê ez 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 we îhsasê însanî şanî şanî dinyayê didim. Çi dike ji va avqa bişkoka? Divê ez wasiba ji nav hev derxim. Îro sebt e. Em kir nakin. Şêro, Ez wa li gor rengiyan mezinbûnê bim. Film giring bû bo min rastî filmek ji bo ji behsa çîrokan kurda diket ji van sed salên borî de yanî tu çi bêjî ka çawa kurd bûne parçe ka çawa kurd berê hingê pêk ve dijiyan wek cîran gel miletên din. Tiştê xweş min di vê çîrokê de dît mesela heçî kurdek vê çîrokê bixînî vê sînoriyê dê hest pê ket ku ew behsî wî diket, behsî jiyana wî diket babê wî ku babê wî dikir wan tişta. Ev filme gelek rîsala wê, gelek meseja wê geleka wazih e. Digehem diye xelkê xirê û û bo te diyar bû, bo bînera jî diyar bû ev rîke ku tolê ve du saeta kesê melel bi wan çênebû. Gelek bi girêdayînê filmî ve û film çîrokeka Manû ye, 60% çîroka Manû bi xwe ye, jiya salet 80 ya û qeziya me qeziyeka însanî em hez keyn wextê filmekê kurdî dikeyn kurda bi şikilekê baş nîşa xelkekî bideyn. كن مستعدا لبناء المجتمع العربي الدفاع عنه. بالدم بالروح.